Ku di YouTubeê de bi taybet ku ev klîp nehat dîtin. Nizanim çima. Barim dîsa û mijara li ser telîfê û em ê bi çareserî bikin. Gelek peyam hatin gotin em di YouTubeê de me xwest ku em guhdar bikin lê hat qutkirin. Wallah nizanim yani ha ewa tişta yani Tu jî dizanî destê me tiştek nayê ya. Ez dizanim. Ez dizanim. Lê klîbekî gelek xweş bû, pir hêja bû bi rastî. Ku te li Kurdistanê li Serhedê û li ber çiyayê Bi rastî bi rastî ez dixwazim ez heqê kekê Brûsk Agirî da çend heb tişta bêjim îzna we hebe. Bi rastî kekê Brûsk Agirî pir însanek hêja delal e. Yanî ew jî xelkê xwe, miletê xwe, axa xwe gelek hez dike. Îja heta ev strana em ê kete sosyal medyayê de gelek hat guhdarkirin, gelek hat ecêbandin. Bi rastî destê me girt me re bû alîkarî eva her klîp jî wî xwe çêkirine. Yanî dixwaze yanî ew jî dixwaze dengbêjê me pêş kevin. Îja ew çi teyê dixwaze? Ew dixwaze kî layiqê ew kesê layiqê vê dengbêjiyê pêş keve. Ya Melda bir Kurdistanê ji Bazîdê wele me wira xiste mêvan jî gelek me re ezet hurmet jî dîtin ez wî malbata wî re gelek spasî xwe dişînim. İnşallah çend hew projeyê me yê nû hene dengbêjî. Ew jî hindirdane ez bawer im yanî demek nêz de ew ê jî dekevin ser weşana sosyal medyayê. Brûsk kekî Brûsk Agirî wî jî re wîya jî mizgîniya wîya da me got ez ê çê bikim. Îca em silavê xwe ji wî malbata wî re dişînin em gelek Bêguman silav û rêz ji bo. Belê, belê. Fermo. Erê em stranê bêjin yan tê piştî stranê em biaxivin. Lêlê dilberê lerê mala bavê gewra min axînem. Sebra dilê bişakonîm mala bavê sebra dilê me rebenê nodarû bînem. Serkuleka mala bavê kewa gozel difirîm. Ca te kevê gozel perbelekî logo gerşînem. Şan û qudî beyna kewa gozel kele almasa ezêrî lo gulgulînem. Sebra dilê min coda dilê maşuqê dil me evra yek me evra. Nava valo gira de tim û dim caranî lo durbelînem. Ya haylo limel haylo limel tevlo dilo ey waxim. Axlo limin axlo limel lo rezilo adlo ey Dilberê derê mala bavê gewra me be hewşem. Sebra dilê bişta konîm mala bavê sebra dilê me rebelî roja be hewşem. Serkuleka mala bavê ke gozel difirîm ca te kevê gozelê perbelekî loşixa bireşem. Şan û qudî beyna kewa gozel Kelam masa azirî lo neqşme neqşem. Sebra dilê min coda dilê maşuqê dil me hevra yek me hevra. Nave valo gulala tim û tim jaralê lo durma kişem. Ya haylo limel haylo limel tevlo adlo ey waxim. Axlo limin axlo limel lo rezilo adlo ey Erê. Stran xelas bû. Dek straneka din bike. Tu hez nakî xelas be. Na, bi rastî bînerên me jî, beşdarên me jî, guhdarên me jî her dixwazin guhdarê te bikin. Ez gelek heval, gelek hizkiriyê me, gelek şopanên me her daîm vê pirsa hanê me dikin. Dibên heval Aryan tu çima naçî dengbêj tevî TRT? Ez dixwazim ez çend tişta jî heqê wê de bêjim. Îca em carek du cara çûn bi rastî me got bira dengê me were naskirin bira milet me nas bike. Îca em carek du cara çûn hinek kulamê me hinek stanê me dengbêjî me hinek Egîdê Kurdistanê, hinek xebatkarê Kurdistanê, hinek mêrxasên Kurda wan strana ra derbas bûye. Îja em bona berjewendiyê xwe bona xwe em herin TRT em navê wan însanê mêrxas em bigirin wan strana dexin em bêjin kisa bira TRT viya bide weşandin bide naskirin ji ewa qîmeta wan kulamana namane namîne. Cewat em diçin wê derê em strana dibêjin ew jî digirin wan ciyê esas stran xistiye stran wan ciyana we hat birînê mana wê jî namîne. Ez vê carê en ez dawî çûm programê cewata stranê me hatin birindandinê îdî min jî wê derê re got min got îdî ez cakê din naymê bernama we gere van stranê me hûn bidin weşandin gere bên gotinê. Dev ji wan tişta berde. Tu tenê strana bêje. Erê wala sav yanî sawê heval gele cara min dipirsin min sawê ku min got ez naçim ha. Em îja çi bêjin em çi bêjin çi bêjin em strana ey bêjin dilo bêjin. Dilo Sibeye min li cebl bi havê koşka silêyem. Şalûlê mal û xerab û mêvanê bilbilî bilbilî oca gor heftê du zimanî tev tev dikir ji xwe re li gor lebê belê. Ê min şave serê xwe li mêvanê dara gulê Bira xwedê Meryema sal û zemanê xeratan leke tora te qejerê te zalimê te sêrbazê te sêr bikem vê sivekê te derewînê. Ez ji bona beyna te zirav sevdalî me meraqlî me Fenanî birîndarê bi topa şeremnar birîndar be ji êvala heyanê sibê ve halê dilê xwe ra bibê. Bêgê dila me derdê birîna dilê xwe min re wa ilm me were wa ilm wa ilm ha dila. Ez hevlalî me hayl me meraxlî me hay dilo sebrê hayl min haylo sendalyo dilo. Delo yo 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 لو خلنگو مالا دمیراد و دشخیمی بینی بری رابی چخاسی مسیم سری قنات دچ مور کوگا قنات دچ کسی دچ والا خود در دل کیره بین نام نام دال خود گان دستی سری قنات دچ مور کوگا قنات دچ کسی اوجا گرو بی اسلام بی سیده سلم را یاره کی خود اگر مشیتر به سجاری تنبارک و اگر نشیتر به کل حلب بکه به مالا باوی تسال جارک. لو به بخت جن آدم مره شلو شلو دوانه بر فی دستیم. مسون خانه بسون دا قسم ازی تجاری سرخوش لازم سر ساقا دلش کسی دکم مر مالا محبا دل قدسی بکم یسو بگه گازانه بلند کتم. اهل ظالم مالا باوی کنش گبرا می کی جملی کی جان لسی علم ولا وائل من وائل من هائدنا واخي السبال ما هايل ما مراخ لما هايدلو سبريم هايل من هايل لو سبدالي ودلو. Vay vay vay. Erê. Her guhdarê te me bi rastî. Erê mala we ava. Birayê hêja bi rastî min te westiyand ez dizanim ku tu karekî dijwar jî dikî di nav rojê de û li Stenbolê dijî û lê min dîsa jî bêjim ez pey te ketim ew qas ku dengek xweş bi te re heye ku kurdewarî ye ku ez wek Ez naxwazim ku winda bibe her di gel me bibe, di çanda me de bibe. Û ez pêşniyaz dikim, pêşniyar dikim ku tu wisa wirde wirde serê xwe nêşînî ev li wir, ev partî, ev nizanim çi wisa nekê bêjî dengek min wisa Wisa zêrînî heye ku kurdewarî ye ez ê berdewam bikim û ez ê bi awayekî bawer bike piştgirî bikim û xwest ku dengê te xweş e. Mala we be Xwedê ji we re zibê. Na wele gelek hevala wisa min pirsîn de min got her guhdarvan birada jî me şopînin ez bêjim bira xebera wan hayan pê hewe ye. Sawî. Tu jî sax Wele me dixwest me dixwest me dixwest kanalê Kurdî ji vî bajarê Stenbolê ji heviya em biçiyana me sitanê xwe ji bigotana me gotinê xwe ji bigotana yanî hewce nîbû ema tine ne hene ene çûme tine ne ka çav bikim heyran ne wisa ne. Yani em ê paşa bi taybet biaxivin çima tu wisa pêwîst e ji bo te ku qenelek li wir çêbe em ê bi taybetî biaxivin. Lê ewa tu di vî qenelê de yî û bawer bike gelek kesan ji te hez kir û dengê te hez kir wek min jî dengê te hez kir. Îdî divê em biqedînin. Ka binêrin pirs û daxwazî henin nizanim ger ku hebin em bînin ser ekranê ger tune bin em êdî hêdî hêdî bernameyê biqedînin. Ha kilama zêrî. Tu kilama zêrî dizanî gelo? Kilama zêrî? Zêrî? Zêrî. Zêrî. Zêrî? Nivîsa ne zêrî. Ez nabêjim kê nivîsa. Kilama Welleh zêrî kijan zêrî navê sitanê herhalde ez dibim qey şaş nivîsandiye ya. Qey çî sitanek sahibi em nizanin. Strana zerî ya Silove ya. Ha. Erê. Em dengbêjin. Belê. Nexwe em wisa bikin dayika min wî stranê xwest ez jî nizanim kîjan. Hele zêrî zêrî bawerim ew wisa ye. Serî bidin way li minê way li minê zeriya min çû bîn ew zerî ye. Ew e. No, o nine. Min fehm kir dayika min çi dixwaze lê bawerim ne amade ye. Xem nake. Baş e em ê êdî hêdî hêdî bernameyê biqedînin. Stranê xalo. Xwişka Lamia nivîsandiye stranê xalo. Strana xalo. De xalo, de xalo, çemê ketelê, çemê Dema ew jî strana, ew strana jî ez dengbêj hesab nakim. Silov. Em gelek spas dikin ji bo xwişka me jî û dayika min jî lê em ê êdî hêdî hêdî ne ku hêdî hêdî bi pel êdî bernameyê biqedînin lê ez dixwazim tu gotinên xwe bêjî ji dilê xwe çi dixwazî armancê te çi ye hedefên te çi ye tu çi dixwazî bikî û dawî de Kilamekê wisa bêjî ku êdî. Em biqedîn. Xwedê dexaziya min çi ye? Dexaziya min ez ya herê baş ez dixwazim yekîtiya miletê Kurd çêbe her daîm her aliyê de. Ez bona xwe jî tiştekî naxwazim lê ez dixwazim madem Xwedê dengek daye me û ez dixwazim ez pê vî dengî ez çanda Kurd, kultura Kurd, dengbêjiya Kurd ez xizmet bikim. Ne jî xizmetê piçûk, xizmetê pir mezin. Îja îmkan tinenin. Ez dixwazim wan îmkana me re çêbin. Ez hêvîdar im jî yê çêbin. Em dixwazin yanî gel hinek me nas neke, hemî me nas kin. Ya bêjin eva jî Aryan Serhed eva dengbêj e, eva jî doje ye. Yanî daxwaziya min ev e. Her bijî. Daxwaziya te gelek di cih de ye bi rastî. Eyvallah. Baş e ez xatir bixwazim û tu jî dawiyê de goraniyekê, stranekê yan jî dengbêjiyekê bêje. Em wisa biqedînin. Em ya me em straneke Mehmed Arifê Cizravî bêjin ya. Çima na? Çi ji dilê te hatî? Me Şakiro Reso zaf gotiye na Şakiro Reso got heyra min berdin jane kerin dora Mehmed Arifê Cizravî. Tu kêfa xwe yî. Bînerên hêja gelek spas ku hîn digel me bûn dîsa. Ez gelek ji we hez dikim û ez ji karê xwe hez dikim û gelek kêfxweş bûm ku yek wek xortek Aryan bû mêvanê me bi rastî ku bi dengekî gelek xweş. Şev baş Kurd û Kurdistan. Ay ay babik ay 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 babik ay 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 limen ay ay babik ay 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 Emrê min oy oy mala min oy oy ay ay babik oy oy ay ay li min mala min oy ez bi heyray oy oy babik oy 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 markê serê min giran bûye ranabey ji kulan û xemayê ji şweleman babikê min oy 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 derdê evînikê derdekî nebes bûy oy oy piştî wê rayê eskeriyê deyndariyê feqîriyê bi karê qurbetê xwe berda ser dayê oy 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 babikê min oy oy şewqê xwe daye li serê kela Mêrdîn ay oy oy rojê xwe daye devê avan û çemay oy oy soz û kar û bexle maye însanê vî zarî zemanî ra babikê min oy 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 babik oy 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 ay ay li min mala min oy oy ez bi heyran oy axim ay ay babik oy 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 ax ax li min mala min oy ay ay babik oy oy ay ay li min mala min oy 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 le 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 oy Ayşe le le oy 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 Kınazlar le le oy Telike le oy Kabile le oy. Wele gelî kun yar û cîrana sing û berê bedena îşan Elî Fenerî berfa çiyayê kambaxa Milazgirê Şevê tarî tarî oy Taxima sing û berê vê teresa teres bavê tu sêr bike vê sibeke zereqa tavê oy oy lê dayê oy waxê Wele derabê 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 oy Ew çima bavê Eyşanê her du çavê xwe kor kir gelo oy nedayê Le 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 oy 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 le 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 oy Keçê dinê mal xerabê Kirasekê tenikê ziravê li ser beyna xwe neke li nava xopanê gundê me negereyê. Sus û talê gundê me zef in. Ew ê fîsanê Eyşan Elî bibînin ji çavê xwe re jê re bikin eşareteyê. De piştî wê rayê tu were ramûsanekî li ser can û cesedê min evdalê xwe dê de bide berdan. Keçê Eyşanê Ramûsa ji bona diya te xêr e. Axê Xwezil xêrê xwe diye di xwendê re hakimekî adil li kaviliyê gundê me de rabiyayî. Jina çê kotî miskînê mêrê xirab bida berda waxê. Wele derabê derabê ax derabê Ew çima bavê Eyşanê her du çavê xwe kor kir gelo îne dayê Erê Yani min xatir xwest min nekare ez xatir bixwazim ew qas ku te xweş kir bi rastî. Gelek spas tarê navê te me Xwedê ji we razî. Gelek spas. Xwişka hevî. Rastî deng Ez ji xatirê xwe temaşevanan dixwazim şevan bimîne xweş. Gelek spasiyê xwe te û hevalê Ozan re dişînim xebatkarên Çarpel Medyayê. Min got bira ev strana Mehmet Arifê Cizravî jî hevalê Ozan re here min pêşî de jê re got ew jî ser navî birare. Dem baş, şev baş. Şev baş, dem baş.